Diçim New Yorkê, berpirsê ofîsa me li wê derê Sînan Tunçdemir li gel min e. Sînan, bi xêr hatî, civîna Encûmena Asayîşê heye di derbarê Sûriyê de. Civînê dest pê kir yan hîn dest pê nekiriye û wê li ser çi biaxife? Ecinde çi ye? Belê, belê dem baş carek din dilbixwîn civînê saetek nîv şûnda wê dest pê bike li gor saeta New Yorkê saet sisiyê de wê dest pê bike lê ev civîn civîneke girtiye ango Sûriye wê were gotûbêjkirin. Em niha ji press konferansa berdevkê sekreterê giştî derketin piçekî agahî da me got ku şandeyê taybet yê Neteweyên Yekbûyî Geir Pedersen jî wê bê rêya rêyeke online wê beşdar bibe û endamên Encûmena Asayîşê agahdar bike. Wê li ser pêvajoya nû biaxifin, wê gotûbêj bikin vê meselê Sekreterê Giştî, Berdevkê Sekreterê Giştî jî ev got, got ku ev demeke em bêjin hatiye astek wisa ku careke dinê em dikarin Sûriyê ava bikin. Wisa tê çaverêkirin ku di vê di van pişt deriyên girtî de wê careke dinê behsa avakirina Sûriyê bikin. Bêguman dewletên jî helwestê xwe diyar bikin. Lê wisa xuya dike ku min bi xwe çend deqîqe berê ji nûnerê Amerîkayê jî pirsî gelo hêviyên wan çi ne, gelo di nav têkiliyê de ne bi Heyat Tehrîr El Şam re. Got ku hê gelekî zû ye ku mirov tiştekî bêje lê ew hez dikin ku bibînin ew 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 hikûmeta nû li Sûriyê tê avakirin ka wê bi çawa bi rê ve biçe ev xeberdana wî bû. Di aliyê din de jî hin agahiyên nû jî dane me, bi taybetî jî berdevkê Sekreterê Giştî got ku ji di van dehên deh rojên dawî de li Sûriyê yek milyon kes koç kirine, her wiha ew alîkariyên mirovatî jî ji bo Rojavayê Kurdistanê dişînin, bi taybetî jî ew Kurdên ku li Helebê derketine di wan pevçûnên dawî de çûne Rojavayê Kurdistanê bi cih bûne, got ku alîkariyên xwarin û vexwarinê û her wiha yên nexweşxaneyê didin wan. Lê wek me got civînê hê dest pê nekiriye, wê mesela roj Sûriyê careke dinê were gotûbêjkirin, piştre jî em ê ji pirsan ji wan bikin ka wê çi me re bêjin dilbixîn. Spas Sînan, çavên me jî li te ne ka wê çi biryar yan jî çi proje di derbarê Sûriyê de hebin. Berpirsê Ofîsa Tora Medyayê ya Rûdawê li New Yorkê Sînan Tunçdemir.